Niha jî beşa pirs û bersiv li gel me heyî bînerên hêja. Di pirs û bersiva îro de çi hatiye? Dibêjin Girê Şermola li kîjan devera Rojavayê Kurdistanê dikeve. Ji aliyê hevkara me Jacqueline Brimo ve hatiye kişandin ka binêrin bê xelkê bersiva Jacqueline daye an na. Sibeha we bi xêr be bînerên hêja. Carekî din ji taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê em li pêşberî we ne. Îro quncika me ya pirs û bersîv e. Pirsa me ya îro jî dibêje, Girê Şermola li kîjan bajarê Rojava dikeve? Em ê vê pirsa xwe ji xelkên ku li vê derê jiyan dikin bipirsin. Kesên ku bersîva rast jî bidin wê diyariyekî ji me werbigirin ka bi me re bin. Merhaba. Ehla û sehla. Çi wa? Elhemdulillah tamam. Em te nas bikin. Remziye Silêman Hesen ji Efrînê me. Serçava li vê derê pirsik me heye. Em ê pirsê xwe ji te re bêjin. Pirsê me jî dibêje Girê Şermola li kîjan bajarî Rojava dikeve? Li Qamişlo. Li Başûr. Zanê ez ez hin îhtîmelat em dibêjin li Rojavayê Kurdistanê. Îhtîmelatê me jî Til Temir, Dirbêsiyê û Amûdê. Dirbêsiyê. Na saet xweş. Sağ be. Merhaba. Alo sax bî saxê te. Em kan te nas bikin tu ji ku derê? Nevê me Rehîmê em ji Kobanê ne. Tu çend sal li vê derê dimînî? 21 sal ne. Serçava. Niha li vê derê pirsik me heye. Em ê pirsê xwe ji te re bêjin. Heger te bersîfê rast ya pirsê me da em ê diyarîkî bidin te. Pirsê me jî dibê gira Şermolê li kîjan bajarî Rojava dikeve? Ha li Dêrikê. Qamişlê. Ez dikarim sê îhtîmelatê bidim te. Amûdê heye, Til Temir yan jî Efrîn. Til Temir. Saet xweş. Merhaba. Ehla û sehla. Tu çi? Hemdullah. Sax bê em kan te nas bikin. Wela navê me Yasmîn e. Ji ku derê? Ji Heleb im, bajarê Heleb. Çûkê xwe dam li viderê bû. Serçava pirsik me heye. Em ê pirsê xwe ji te re bêjin. Tu hazir î? Çima kerem bike. Pirsê me jî girêdayî bajarekî ye. Dibêje Girê Şermola li kîjan bajarî Rojavayê Kurdistanê dikeve? Gerek Amûdê bê. Erê Amûdê ye. Belê rast e. Spasî we dikim. Em ê diyarîkî bidin te. Sax bê. Spas, gelek spas. Saeta we xweş. Em pir kêfxweş bûn. Spas. Saet xweş. Merhaba tu çi? Ehla û sehla elhemdulillah. Em te nas bikin. Lîlav Şêxo ji Efrînê me. Serçava. Niha li vê derê pirsik me heye. Pirsê me jî dibêje Gira Şermolê li kîjan bajarî Rojava dikeve? Erê. Kîjan milî de dikeve? Te cara pê bîstiye Girê Şermolê? Na, naka li Efrînê me wê bajarê me pê nebîstiye û tune yanî li Efrînê vê bajarê gî tev de tune yê li wir. Niha ez dikarim min îhtîmelata bidim te. Navê bajaran. Cem me sê îhtîmel hene. Til Temir, Dirbêsiyê him jî Amûdê. Ez kanim bibim Til Temir? Na. Merhaba. Ehla sehla. Çi wa? Rinda çi wa? Sax bê. Em te nas bikin. Navê me Arîn e. Ez ji Efrînê me. Serçava. Na pirsik me em dixwazin ji te pirs bikin. Tu hazir î? Hazir im. Belê. Pirsê me jî dibêje Girê Şermola li kîjan bajarî Rojava dikeve? Li Qamişlê. Na, te cara pê bihîstiye yan jî te dîtiye? Na. Ez dikarim hin îhtîmelat bidim te. Navê bajaran. Niha Amûdê heye, Til Temir heye û Hesekê heye. Tu dibêjî ji kîjan bajarî ye? Amûdê? Tu miteekid i? Erê. Belê rast e. Tamam.